Niha wek tê zanîn li ser gelê Warga Şehîd Rustem Cûdî, gelê Kampa Mexmûr ev bi qasî 5 mehan e dorpêçekî ê hatiçûyînê li ser gelê me pêk têtin. Li ser esasî ev dorpêça heyî were rakirin. Ji ber bi rastî jî dorpêçekî pir bê wate ye. Dervey qanûnên heyî ye, dervey mafê mirovan e. Bi rastî ev nêzîkatiyên ku ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve li ser gelê Wargehê tê kirin, bêmafiyekê pir mezin e. Heman demê de gelê Wargehê gelekî penaber e. Li beramberî qanûnê penaberan jî binpêkirinek e. Ji bo wê ser esasê em aliyên peywendîdar, saziyên sivîl, saziyên medenî, saziyên ku dibên em mafê mirova diparêzîn, bêne ser xet vê mafiya ku bêmafiya ku li gelê Wargehê tê kirin. Dibe sedema ku gelê Wargehê aliyê tenduristî dibitin, aliyê perwerdehî dibitin. Ji bo jiyana xwe rojane ji bo bibin serî pêwîstî wan çûyînhatinê heye. Ev mafekî siruştî yê mirovan e. Gelê penaber e. Gelê Wargeha Şehîd Rustem Cûdî jî gelekî bi qasî 26 sal e di penaberiyê de jiyan dikitin. Ji bo wê me wek da diyarkirin ev 5 meh e, ev 148 roj e Ambargoyek li ser gelê Wargehê di hêla çûyînhatinê de. Ji bo saziyên bi taybet saziyên Herêma Kurdistanê de ên başûr ên dibên em mafê mirov diparêzîn, ên dibên em xebat û tekoşînekî ser esasî hemû mirov, hemû gelên heyî, civaka heyî di nava aramiyê de, di nava wekheviyê de, di nava demokrasiyê de jiyan bikitin, em xebat dimeşînin. Bi taybet xebatekî me ser vî esasî ji bo saziyên sivîl çêbû. Ji van e saziya Komîteya Navdewletî ya Navnetewî a Xaça Sor bû. Me hevdîtinekî li gel wan kir ser rewşa kampê a heyî niha. Dîsa saziya girîngî dayîna maf û demokrasiya mafê mirov me kir. Dîsa saziya navbeynkarî ya sekinandina Em bêjîn tundûtijî goşegiriya heyî li gel van saziyan e. Dîsa saziyek din jî ê navdewletî kar dikitin bi navê Artland hinek çavpêkeftinekî me li gel wa jî çêbû. Yanî ev rewşa heyî ya kampê a niha tê jiyankirin bi taybet di meseleyê însanî de Pêşelkariya di aliyê qanûn de, aliyê maf de niha li ser gelê Wargehê tê kirin. Me rewşa heyî ji wan re vegot. Di aliyê aboriyê de, di aliyê jiyana rojane de gelê Wargehê pêwîstiya xwe bi çûyînhatinê heye. Ev çûyînhatinê jî bêguman li ser Herêma Kurdistanê, li ser bajarên Herêma Kurdistanê digitin. Ji bo wê ji bo ev carek din ev were rakirin, rewşa heyî me carek din ji bo wan saziyan vegot. Van saziyan hemû jî aliyê xwe de em dikarin bijîn erênî rewşa heyî ji me re me guhdar kirin, gotin em ê bibin xwedî helwest li beramberî vê kiryar û vê nêzîkatiya tê kirin. Bi taybet wan jî bal kişand ser bi rastî bêmafî ye, der qanûn e, ne nêzîkatiyekî ku li mirovahî li li bi taybet civakê penaber were kirin. Divê hemû aliyên peywendîdar ên Bi taybet Hikûmeta Herêma Kurdistanê xwedî qanûn e, xwedî parlamento ye. Zagonekê ê ji bo hemwelatiyê xwe dariştî heye. Ser vê esasî divê nêzî gelê heyî jî bibitin. Aliyê qanûna xwe de dikare li gorî qanûna xwe tev bigeritin ji bo hemû çawa ji bo hemwelatiyê xwe ê başûr tev digere hema navê wek gelekî penaber di encam de em jî li Herêma Kurdistanê jiyan dikin. Li gorî wê qanûnê dikare li beramberî gelê wargehê jî tev bigerit. Ji bo wê demildest rewşa heyî 5 meh ji ber çêbû. Di vê 5 mehane de pir haletên însanî rû da. Belkî vê demê dawiyê hat dîtin saziya çavdêriya mafê mirovan jî raportekê pêşkêş kir. Di wan raportan de pêşilkariya maf bêqanûniya tê kirin yanî bi taybet Herêma Kurdistanê rexneyên tund li Herêma Kurdistanê girtiye, hikûmeta Herêma Kurdistanê girtiye. Daliyê bê ku belgeyekî bê ku tesbîtekê hebitin 12,000 nüfûs xelk di nav de karker, nexweş, xwendevan bi awayekî bê sedem têne cezakirin, ji jiyana xwe rojane bêpar têne hiştin. Li ser vê esasî me jî wek Komîteya Karê Derve ya Wargeha Şehîd Rustem Cûdî a Kampa Mexmûr xebatek bi vî awayî da meşandin. Em hêvî dikin ku ev saziyên ku me pê re hevdîtin kirine, rewşa heyî me ji wan re ragihandiye, demildest bikarine ser bisekinin, aliyên peywendar agahdar bikin. Hemû aliyan, em jî wek encûmen, wek Komîteya Peywendî Kem Kampa Mexmûr amade ne li ser rewşa kampê ya heyî bi hemû saziyan re bimînin bistê. Wek me nava axiftinê xwe de jî da diyarkirin, helwestê wan bi rastî jî gelek ji wan saziyan pir matmayî diman. Yanî li rewşa heyî ya tê kirin ji ber Hikûmeta Herêma Kurdistanê her tim dibêjin em maf, maf demokrasî, mafê însanparêzî. Yanî miletekî penaber bi qasî 26 sal li Herêma Kurdistanê jiyan dikin bi qasî pênc mehan çawa dibitin di nav goşegiriyekê, di nav ambargoyê de tê girtin ev bi rastî wek binpêkirina qanûna Herêma Kurdistanê binpêkirina qanûna navdewletî. Wek helwest vê dan diyarkirin, em gotin em ê bi hemû saziyên ku bi sazî dezgehên ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybet saziya Komîteya Karûbarên Mafê Mirovan ya di biniya Parlamenteya Herêma Kurdistanê de wê agahdar bikin rewşa heyî demildest saziyên eleqedar ji ber Hikûmeta Herêma Kurdistanê heye saziyên ku bi mafê mirovan e bi mafê dadweriyê re mijûl dibin hene demildest ser bisekinin vê rewşa heyî divê were derbaskirin tu tu gerekçe tu hêcet nayê nabit sedem ku tu 12,000 însan nav de jin, zarok, nexweş, kal, temendar heyî tu bi şêwazekê bê sedem ceza.